Tım xapiya û bi têkşûnan re rûbrûma lê dîsa xwe avêt serpêhatiyên nû. Dema wî çê nebû ku hesabê êşan bigire. Ji rawestînê, bendîmayînê û paştevegerînê re dema wî çê nebû. Emrê wî bi şewatan derbas bû û tim bi tenê bû kî her yek ji wan her tim bi tenê ne. Li ku çêbû û kengî ji wî bajarî qetiya bû çibû, êdî nedihat bîra wî. Li kîjan kuçeyê bû hes kiriya pêşî û hîn berdewam dikema serxweşiya maçîkirina pêşî. Li ku ye niha ew keçika bi dizî dihat hevdîtinê û mîna ku bimire ditirsiya. Ewa ku digot ez nikarim bêtejîn bikim, ew keçika lîseyî li kîjan bajarî ma. û ewa zerik, ew afata dewran, mahîn wateya jiyanê li nevînên atlas ra dixe û disekine. Belkî her veqetin êşek di jemê dandibû, her rêwîtî ber bi cihê şewatan dest pê kiriye bû. Lê dema wî çê nebû hesabê evînan, veqetinan û bîranînan bigire. Bixwesta jî nikarîbû bimaya, dema dengê xezalan olan dida li kendalan. Dilguvaştin û xemgînî û kederê bênav berda digirt buxçika rojan. Di lêvên wî de esmeriya gulî ya maçîkirinan, di hindurê wî de dilebite xêzika asoyê. Hêv dahî sare wê demê, perçekî cemedê ye. Bêçare wê bêderketin wan rêwîtiyan, kî miqabilî emrekî ye serpêhatiyan. Hinekî jî serpêhatî bû jînkirin, belkî meyildar bû ji rêwîtiyên mezin re, kî serpêhatî her dem bi evînên mezin û rêwîtiyên mezin dest pê dikin. Dikarî bû jî nîşka ve bîranînan, evînan û bajarekî behişta û biçûya. Ji nîşka ve dest pê dikir rêwîtiyan. Di kîjan saeta rojê de bûye bera biba û her tim berfê didayê nizam çima. Bênav berfê didayê di temamarê de û çawa nizam tu nedibû diçû xemgînî, dema ku bajar li dawiyê nedihat dîtin. Ne gotinek xatirxwestinê ji lêvên wî derdiket, ne jî carekê bejî ve nedigeriya li dû xwe nedinerî. Kengî bi ketarêyan, êş di qediyan. Avên rû bi gul di pişqivî ji zikê axê. Spîdar jî keçek qereçiya reqsokî, vedibin çîpên wê zirav û dirêj di her lebitînê de. Cihwargirtin û her êvar di heman asoyê de dîtina rojavabûnê mirine hinekî. Mirine hinekî tim di heman nevînê de bi hevşabûna heman jinê re gihîştin nasibê. Rêskirina pirtûkan li heman refan, bi karanîna heman alavan kevînbûyîne hinekî. Divê mirov bi helkê helkê bijî, her sibehê divê karibe tiştekî nû bibîne û ku wergere dojehê jî temama emrekî, divê her roj tiştên biguherin teqes. Ey kelecana wan rêwîtiyên mezin ku saw dide, bi dengên pêlên okyanusan tijêkevî emrî, bera bi serpêhatiyên bênav berwerî sidavê ji evînê û mirinê derbas bejîn kirin. Di navenda cîhanê qeşagirtî de ew tim bi heman fîkînê derdiketirêyan. Li pêşiyê çiya û zinar û bahozên okyanusan ên bi rojan dom dikin, ezmanê diheje, erda diqelişe, dema ku bi humegumên polayî gerînekî dibûn, jînkirinê abûwî hawî ew henbêz dikir û çawa nizam bi pengizîna kewa gozel şadiya evînekê dadigirt dilê wî. Wê gavê derdixist davêt rûbarek delodîn her çiyê mabe ji serpêhatiya borî. Bi helkê helkê jiya evînan, bajaran, bi qasî pê bêgî lêdan ne maliyekê ji wan. Xeşimekî bêtirs, delodînek, zanayekî dawî li nifşêwî hatibû belkî jî. Ew tenê wendakirinê hîngû di emrê xwe de. Wek hebên qûmê ku ji kefa destê wî diweşiya bû her tişt. Ne berdûşek bû, ne jî şervanekî çavtirsiyayî. Lê yekî bi hişê xwe difikirî û di derheqê wî de fermanên mirinê hatibû dayîn bû belkî. Ku hez dikir, mîna dînan hez dikir.
bêfikare hez dikir ku hez dikir. Pevçûn tenê li wî dihat, li wî dihatin evîn û rêwîtî. Tune bû tiştekî pêve hatiye girêdan, lê dixist diçû di nav dengan re. Çi zane qîmetê emiriyekî delodîn, tenê xwejînkirinê wê ji ku zanibe? û di serdema çalakiyên neserkeftî de ma ew dikare bireve ji hezaran caran mirinê. Darazên wî yên bi cihbûyê qet çê nebû. Xeyalên pêşerojek xweş nekir. Şewatek li ku bûya, metirsiyek li ku bûya, teqez ji nişka ve ew li wir bû. Bêol bû. Azad dihate hesibandin belkî, lê belê bi azadiyê jî ve nehat girêdan. Li tu deverê ji qasî bese zêdetir nema, li bendî nema ku serdava bîranînan tije bibe. Bêgazin jiya her roja ku jiyaye, tu nebû di dilê wî de şopa poşmaniyan. Şopa hûrgeliyan nemaye êdî, li pişta heftê jîn ve qetandin, û mîna ewrekî hatiye lêxistin û çûyîn di ser çiyayan û deryayan re. Tiştên li paşiyê mabin çi hebin çêlmisokîne êdî, wekî çireyên diricîfin li ber vemirînê ne, mîna wan qesrên kevnin bîranîn, bexçeyên gulan, dehla bêdeng û daristan. Belkî rejnebaranek bikeve jî nişka ve, baranek sed salî dest pê bike, û berî ku hînbûyîn wergerin nexweşiyek beğîl, wê tune bibe here her tişt, belkî bibe xwelî. Okyanusek harhareye dil, teng tên asû û bextewarî derdorê, bîranîn jî her yek şopa kûnerekê ne, li bin siyawana lewaz êdî nayêjîn. Ku wekî avek sekan herîkî jîn kirin, û ku aram bû dem wekî mehînek sernerm, êdî bê bîranîn nayemayîn çi bêkirin jî. Dorpêş dike rêyan, evînê û emir dengên wawikên bendemayînan dikujin. Lê belê divê hemû pire bêne şewitandin dema veqetinê, û bêyî ku bi tiştekî re bibe yeksan, divê bi rêyan bêketin bêdeng û bêagahî. Mîna diranek kurmî bi xwînkirina bajaran, devê cîhanê di nav xwînê de divê bêhiştin. Tevîne xeşimiyên ku emrek nikare bistewîne û delodînek, stûyê xwe ji xwe re jî netewand, neçar nema ku hilbijêre jînkirinê. Çawa ku nehat gerêdan bi cîh û demê re, bi xwe ve jî nehat gerêdan hemû emrekî. Wekî hespên biçiyan radipelikin bi helkê helkê xwest cîhanê bijî. Mîna bazekî li ewran veda konê yorika yê evînên dixanî, ne geryarekî ji rêzê bû qet. Wekî şer bike jiya rêwîtiyan. Belkî bi temamî bêtirs nehata hesibandin, di tirsiya carcaran ji tirsan ketinan. û hemû keştî dişewitan û diket rêyan tim bû wê heman fîkînê. Bextewar bûma, qet nefikirî tiştên wisa, lê ruhê wî çû tim û tim ji hêviyan. Tim xapiya û bi têkçûnan re rûbirû ma, lê dîsa jî xwe avêt ser pêhatiyên nû. Xeşimekî bêtirs, delodînek, zanayekî dawî li nifşê wî hatibû belkî jî. Lê dîsa jî tiştek jêre mayî hebû, ji şoreşên bi ser neketî.